Li heştê û yek bajarên Tirkiye û yên Bakurê Kurdistanê karsaz bi awayekî hemwext derketin pêşberî çapêmeniyê û bi telekonferansê darbeya leşkerî şermezar kirin. Demokrasimize sonuna kadar sahip çıkacağız. Li Amedê jî serok û rêveberên odeyên karsazan helwesta xwe ya li hemberî darbeya leşkerî eşkere kirin. Karsazên Amedê di weşana telekonferansa zindî de xwestin pêvajoya aştiyê ji nû ve dest pê bike. Halkın iradesi dışında Em ji xeynî îradeya gel tu îradê nas nakin. Em tu caran dev ji demokrasiyê û azadiyê û fikr û ramanan bernadin. Em ji vir carekê din eşkere dikin ku em ne bi darbekaran û ne jî vê hewla wan nas nakin. Ji Amedê hem gel hem jî karsaz bang li hikûmetê dikin ku pêvajoya aşîtî û çareseriyê carekê din bide dest pê kirin. arada burada bir şey belirtmek istiyoruz. Karsazên Kurd zanin ku eger pêvajoya aştiyê dest pê neke û pirsgirêka Kurd çareser nebe wê tu caran li Tirkiyeyê demokrasî bicih nebe. Çare ne şer û pevçûne. Türkiye pirsgirêka xuya Kurd bibe serî, Türkiye tevayî ê xurt bibe. Demekî zû pêvajoya çareserî dibe bi navekî din abe, dibe bi formatekî din abe, yeter ki biraz silah neteqin. Karsazan anîn ziman ku niha tam dema wî ye ku hikûmeta Tirkiyeyê pirsgirêka Kurd bîne li ser masê û bi nûnerên Kurdan re diyalog deyne. Ana daxwaza demokrasî dikin. Em jî dibêjin em destpêkirina Kurdistan jî çareserkirina pirsgirêka Kurdistan jî baxînin û ser wî jî xeber din. Daxwaziya me hemû karsazan jî li pirsgirêka Kurdistan jî bînin ser masê û ser wî jî xeber din. Di şeva 15 Tirmehê de hin kesan li hemberî hikûmeta AK Partiye hewla darbeyê da bû dest pê kirin û xwestibûn hikûmet ji holê rakin. Gönül Morkoç, Rûdaw, Amed.